روشا عفرینê taniha nezelal û metirsîn li ser jiyana xelkê wê hene ji aliyê grûpên radîkalên İslamî yên çekdar got planên wan hene ji bo guhertina demografiya herêma Efrînê ya di jêrî rewşa ya hikûmeta Tirkiyeyê her wisa cî ji aliyê penaberên wê got di rewşeke asteng û zoriyê de derbas dibin medriya Skype re peyvînek bi rojnamevan Mihemed Bilore kir û me jê pirsî gelo rewşa dawî ya Efrînê çi ye û çi lê dibe. Belê spas bû te jî bi rastî ji hejdehê avdara borî de dema ku artêşa Tirkiyeyê bi alîkariya çekdarên îslamîst û cihadîst dest danîne ser Efrînê dagîrkirine em dikarin bêjin ji hingê bi heya roja îro yanî serdeftera siyaseta ku tê meşandin genocide e. Genocidek di aliyê yanî di aliyê rewşenbîrî her wiha di her aliyan da siyaseta genocidê li serê miletê ekserê Kurdên Efrînê tên meşandin. Ev siyaset bi rastî ez dikarim bêjim li ser agirê bin pêkirinan û destdirêjî û zêdegaviyên li ser Kurdên Efrînê yanî li ser em bêjin li ser Ereba tiştek nîne Erebên berê ku li Efrînê hebûn tişt li ser wan nîne yani tenê Kurdên Efrînê tên armanjkirin wek zanin yani devera Efrînê bixwe bi piraniya sedî nod û heşt yani ji xelkê ji şeniyê wê Kurd bûn. Belê. Belê kek Mihemed zorim ser behsa te behsa Tirkiye kir. Tirkiye niha gefê li Bakurî Sûriye yani em bêjin herêmê Kurdî yên di jêrî destê desthilat yan jî Kurda de. Tirkiye niha çi rola wê di Efrînê de ye? Bi rastî yani armanca sereke ya dewleta Tirkiye ji destpêkê da xuya bû hinekan yani hineka guman dikirin digotin na newsaye tenê pirsgirêka Türkiye bi aliyekî Kurdî re heye û jî YPG lê xuya bû di şerê Efrînê de dewleta Tirkiye dijmintiya miletê Kurd dike. Yani ji ber vê jî derbasbûna wê bi awayê hov yani bi awayê operasyonên leşkerî û mesela koçkirin û her û kuştin û komkujiyan dijî miletê Kurd yani xuya kir siyaseta dewleta Kurd dixwaze hebûna Kurda li tevayî Bakurê Sûriyê yani birûxîne. Hebûna Kurdan li derê tune bike. Yani ev siyaset yani xêza sereke ji siyaseta dewleta Türk helbet bi alîkariya ez dikarim bêjim Îxwanil Muslimîn rêxistina Îxwanil Muslimîn a cîhanî ev jî bi dewleta Türk re yani beşdar e dixwazin her tiştî her yani çi destkeftî Kurda tune bikin her hetanî ku hebûna wan jî li Bakurê Sûriyê tune bikin ji ber wê em dibînin niha gefên Tirkiye niha ber be Rojhilatî Çemê Feratê yani bajarên Kobanê Qamişlo ew bajarên ê Kurda niha yani ew gef bi rastî ciddî ne Türkiye dixwaze wê derê jî xerab bike dixwaze nimûna Efrînê li derê jî pêk bîne lê hinekî rewşa Rojhilatî Feratê belkî ji a Efrînê cudatir be ji ber ku li wê derê Amerîkî hene û hevbendiyana dewletî li dijî Daişê li wê derê beşdar e belkî Tirkiye hinek astengiyan di wê meselê de bîne lê wê hewlên xwe bike heta jê bê Tirkiye wê hewlên xwe bike ku ti destkeftyan di dest Kurda da nehêlin yan jî hetanî ji wan bê wê bihêlin ku di pêşaroja Sûriyê de ti rola Kurda tune be. Belê. Ez zorim ser ya babeta ya herî girîng penaberên Efrînê got heyanî ana tu çareserî ji wan nehatî kirin tu jî yek ji wan xelkayî got te mala xeberdayî gundê xwe nihat li herêma Kurdistanê bicî bûye rewşa penaberê Efrînê çawa ye yadinê jî pêwîstiyê wan biçî yani gelek soz bu wan tê danîn vanha jî meha zivistanê ye em bêjin werza zivistanê ye û rewş xerabtir dibe û malê xelkê Efrînê gundê wan tev di li jêrî destê çekdarên İslamî ne yan destê bêjin ya Tirka de ye û heyanî ana tiştek zelal tune ye got ev xelkana wê çawa vegerin yan jî wê çawa berin ciyê xwe yan jî bi cî bibin li ew deverê golê niha bûne penaber. Bi rastî yani piştî şer Efrînê belkî derdora 300,000 însanî Kurd ji devera Efrînê derketin beşê herî mezin ji wan li gundewarê Helebê bijî bûne li deverên Şehba
ولو داري بينج كامب جهاتنا وفاكرين كامبين فنابران لو داري وفاكرين براستي يعني روشوان يعني دوردا هاتنا دور بيشكرين كردن ما دوي دبرا بالطنج دا هما دسي باجارو كاندات فافينو ترفعت و دير جمال دوي دبري هاتنا دور بيشكرين يعني جاران لغور ام دشوبينن تيجلي ما بوا وي دبري رهنا بخلكي مرهنا حتى ني الرجيم السوري جي جالك تنغايا الخلقيه دكا يعني ناهله برحتي خلق بچا باجار حلب بيج بوكوت تشتر خدا بي بكن دار بكن براستي حتى نها يعني اذكر بيجم ريخستني ناف دولتي حتى رجاء ايرو تدق بخوانا خستنا حتى نها يعني نال لسر فنابرن عفرين نكو لسر فنابر جي هروا بفكرنين هندري عفرين تشي دبن بله روجنا مافان محمد بلو قال لك سباس سرفان شروفين تا بمينة خير خوشيده